Silav, Remezana pîroz û berî hemî tiştekî kanalê subscribe bike. Bes ezîzê min îştîrak bikin yanî we çendeş nî 30,000 îştîrak îştîrak. Remezan e û min divêt amaje bi hinde xala bikim. Ya yekê fermanberê ezîz. Demê tu çiye ser karî û tu yê projî bî û çiye dayîrê kokî ve şolê te. Eger te du zalamê di biyanî li wêrê dîtin, wê gavê me dehoş nebe û ecîb girtî nebe. Ew her du hevalê te yê dikiçin fermanberên gel te bes bê mikyacê dihatîn. Tu zanî projî ne. Ma her macîda û dilhîn in bes bê mikyacê dihatîn. Û dilhîn jî ebed ne dilhîn e. Tu sekê wan neîma wisa şîn û bê mikyaj sekê ebed yanî. Divê di navê Arif bitin an jî. Berî Remezanî pîç pîçe mikyacê xwe saz ken da çi mufacee û bo camêrî çêneken wê ecêb girtî bitin û sadmek bo çê bitin. Mişkîlekê bi xwe çêke xwişka ezîz. Bi Remezanê li daîra dibînî gelek curê fermanberayê heyî. Yekê dibînî hindê eciz e û yê kufr e û serê difna xwe gel te taxwe bira ez ê bi rojî me. Bira ma çi te bikin Remezan e û çi xwelî bi serê xwe dike hemî xelk bi rojî ne. Yani te çi tiştê xerîb kir te çi încaze kiriye da jina te yala tu bi tunê wesê. Remezan e ezîzê min. Bije min xilamê xwe bike û muamela me birêve be bira ezîzim. Wela ne şim piştî Remezanê bim heta cenabê te piçekê relax bitin û neyê bi rojî bitin. Yan dî çi daîreke dî fermanberekî bîn aslan yê dixewe. Bira dê rabit muamela birêve be. Bira em bi rojî ne bi Xwedê tu jê bat bira çi te bikem yanî. Yan fermanberekî îhtîmale tu de fermanbera nebînî jî çûye sefrê Stenbolê yan yê çûye Tirkî bira tu Çe çe ezîzê min walla ne cejna serê salê remezan e. Û ezîzê min di danê te kevzeyê girtî şnîka wextê remezan bû min dîf mala nekeve birahêle bira dirist e ez di danê xwe bişim an ne ez ê bi rojî me aslan elaqata di danê te gel firçeyê wekî elaqata Rûsya û Emrîka ye. Xişka ezîz eger zalame te gote te min wextê bangê mexreb ji xew rake yanî bangê mexreb ne berîngê bi nîv saetê çunki ew pitpita û ew esebiyata wî nîv saetê bo te çêt bitin Gelek ji wê nexweştir wextê dixew. Vija bila xew bitin bo te çêtir e û eger rabite ve di roja xwe bi te êxîtin. Hemû bila xew bit. Û ya xirabtir ew biradere wextê ji xew rat bi tête ser sifrê. Maşallah niha ji rojê nebû hema çû serî. Ezê min neba binê wê le rojî da bê te ji xew re get hediyekê dade te. Rojiyê dê çi ji xew re be rojiya xwe dirist bigire. Kes min nahelînitin piştî fitarê, ev ê sondê wan ê nergîlî wekî kurê wan a li milê wan. Ezîzê min, xelk çi şerbeta û zelabiyê bo mal dikiritin, dê bînî biraderî fehmê danîne ser tabaxê û birayê xwe firikî re ilik bûbî. Remezanê sela civek e, dê bînî new'ê zelabiya û şerbetayê tê de tiştê dilê te bixwazit. Û piştî Remezanê hera wê sala civeke dê bînî new'ê derman û şirînqêt xalî û dermanê têkê spayir tiştê te vê tê derman û eşîe tê ve xwe fatora karebê jî dê tê de bînî. Dê bêje bi wan zadî nesax be ezîzê min tiştek kene tê de dilveker û gelek hêbetî nebe eger te dît sira panzînê û şerbetê û nanî û sira goştiyê hemî tişta sira ye. Çiku em miletekî ne em di wextê îzafî re çîne hemî tişta. Wekî şerbeta mêwija. Yanî berî bangî bi deh deqeyka here, nîv saetekî re here ne îlla dê di wextê bangî re çito xewse û di zivirita mal jî bê şerbet. Berî hingê here dibû çi wê îzdîhamê çêkey. Û wextê îzafî re jî diçe mal sekê bang da deyka de dibêjtin û bang da min birinc çênekiriye da bi xwedê bangê mexreb di wextê xwe de bang datin. Ne berî hingê nîv saetê ne piştî hingê nîv saetê. Yanî mala nayê te ber dergê. Xwedê deyka Nesîme ji vêrê naçim heta tu birincê nekelînî. Ne ne bi dilê xwe bi dilê xwe çêkin ez diştî çim. Me çi heye? Hema çêkin wala dilê xwe. Yan efendiyê dî ev ê me bi lêva xekî ve. Ha şnî bîra te bi rojiyat. Sehkevî tu bi xwedê key. Tu ça rojiyat girî bênivêj. Ka bes bêje min. Ka hera followa xwe ser Kim Kardashianê rake ji dibare muhaseba xelkî bike. Çi rojê te girtî ber rismê Kim Kardashianê. Aslan tu wisa zanî ka çendê Remezanê û pirêka helqê ka evrikê helqa çendê hindê Remezanê. Yan her tekê wî dibînî spêdê bi rojiyê bi şevê li dombalê diket. Xwedê qebîl ke birayê ezîz. Piştrast be rojiya te qebîl bû. Anê bi rojiyê bi çoviyê sîstemê le'bê. 15,000 dayne ser du gola û yê li hîviya wî le'b bihête kirin û du gol bihên û xwe nîketin bo eydê. Ser hesaba qumarê. Xwedê qebîl ket. Na na de qebîl be de qebîl be birayê bisilman. Di zelobiya kirî û new'ê şerbeta û şirînahiya da bi çema fitareka xweş bikey, dê geysekê dadê sevabtinê lê nay. Û babû jî hatiye malê kufre dêkê da çava çitin, baş e ma çi tiştî nebû bes savarê lê nî. Dê payîn jî betran e, paxtekê ba bes ma me şitî û nan dixwar. Ê da walla şitî û nan xweştir be, ve çi savara tinê ye. Û da bi xatira Xwedê. Bihar dest pê kirî tu ya bi tolkî ve. Newroz te ji distnê me îna der te gotiye me were tolkî bike. Em hewroy tolkî dixwîn. Me Remezanê hemî tolik dixwar. Şinî got tu çi mane telefona eydê dike bo me hinde tolkî rake da ke me di micemîdê de. Û tiştekî dî ev e serê hinde sala dilê min de min vêt ez bîn me der. Xilas. Hinde em têne ser fitarê dibêjî bes Nesîmê ser sifrê. Nesîm ka avê, Nesîm şerbetê, Nesîm gilasekî pepsî, Nesîm ka dewî. Aslene heta dîya ji te ve dew şerbeta gîza hinde ye ma ez av gêrêwe me. Yan efendî dî kar e. Hindî dibîte Remezan tu dibêjî wela ez cigara hêlim. Xulî ser piştî fitarê heta bi te paşîv tu ê sê pakîta dikêşî. Baş bo te got dihêlim. Xwedê eger te negotiba dêlem îhtîmala te çirota jî kêşî. Teb'an Remezan jî ne bes ew e tu zikê xwe birsî key û xwe tênî key. Tu çûye sîkê te dersika kirî ku tu kiçkeka misilmanî û tu a projî. Te her kirê dirist bikê yanî ez nizam çi mane te wisa kiriyê. Ez Neîma bi xwe dem projî ne. Pa ev perçemkê te kî ve çûn? Dibêjin cilik giran in û reqabe nîne. Ê xudanê dikanê jî heqet cilka giran ket. Çunku efendî bes remezanê û eydê bîrayî bi cilka dihêtin. Axir car te cilik kirênê ji tamazî bîstan bûn. Em çûne diziyê dixwe xal wêrê. Diçe def êkî bi hina qurre derê ji gorê wî dihêt. Îhsasek wasa def te çêdiket. Daymen dumû, dumû. Çavê min tu yê bi rojî dirist e. Bes gorê te xêr e. Walla difna me atil kir. Cû bû difna min çêkir. Ezîzê min tu gorê xwe bişû. Ev ne halet gel te. Yan êkê dî ev e serê xwe naşotin îdî tir rojê 5 cara serê xwe şot. Ev xwe berî Remezanê Hingê serê xwe şiştî wextê dewra hespa hêşta qîvar wêrê bûn. Ezîzê min serê xwe bişûn. Tu bes e. Hinde kompaniya telefona bine meztirîn melaq Remezanê. Jimare êk fireke bo danana xweştirîn strana ayînî li ser mobayla xwe. Jimare êk fireke bo danana xweştirîn dua li ser telefona xwe. Û ev xwe piştî Remezanê dibînî jimare êk fireke bo xweştirîn strana heyfa Wehbiyê. Erefatê eydê û cejnê Min cara dî behs kiribû lê min divêt hinde di sê xaleka lê zêde kim. Ya yekê wextê tu çiye sîkê hinde genc û zaro tu dibînî keyfa mirovî pê tê wextê dî sekê reng ji ber van bi xwe mêze danane wêrê pateka danê hinde tişta difiroşin tenzîlat e adî ye bes evî laqteka hey geleka fenanekê dirist e yanî. Di tu te bînit wextê tu serê fir'ey tê sîkê de. Her çaviyê li te ew xwe dirist were xwe re kerem ke ew Tirkiye niza çê şolê xwe dike bes çaviyê li te. Bes tu gehişe defî mala eyde mala eyde. Babo dilê xwe ezîzê min walla te em be'candîn. Kes wisa gazî naketin dilê xwe gazî ken. Ser hazir bîna nav malê de jî me carê dî got bû dî sekê bûyne Spiderman pencera paqij dike eno yekî ba mihendis dî kur qenepe bi tenê rakirî. Me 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 negot ew sis ken. Roja dî bavê mirovî sekê mela vonê çita xolê. Birê xwe biçîk min çopekê avêtiye ber heta min xilas kir da xereqê te matbexê ve. Heta çoka ava û êvara şon. An bira deredî. Çar roj dimayîn bo cejnê min divêtin berî hemiya eyda te pîroz kem. Sê roj dimayîn bo cejnê min vêt berî hemiya ezî. Ezî min deyndarê te me tu haro bîra min tînî. Ez zanim kengî eyd e bala xweş min veke. Dihêne birga duêj bernameyê. Gelek name hatin gotî Nesîn tu biçî behsî Bernameyê Şeyda nakey, ew kanalê War TV de te pexş kirin. Tu behsê hemî tişta dikey, hemî babeta tu li hinda vî bernameyê tu ya rast rexnê nagirî. Rastî çend egerek hene. Egerê yekê min bi çavê hevkarî berê xwe da Hermanî ku min heman kanal kar kiriye û di nefsî demî de jî ez li wî tiştî rexnê digirim demê ez bînim mezmûnek û babetek tete pêşkêşkirin û ez rexnê lê bigirim. Belê pa hindî min berê xwe dê min nedî tiştek tete pêşkêşkirin yan babetek tete Pexişkirin bo hevala û bînera de ez bêjim baba filan tişt filan xeletî yanî servalatî rexne nayê te kirin. Min sekira bernameyê hema hemî hayê hayê û desta biqutin hayê hayê û desta biqutin yanî di rexnê çi girî meselen. Û egerê duê min rexne li wî bernameyê negirtiye heta nûke çunku bîner hemî dizanin ka astê bernameyê çend e pirêka ew komêntê dibû çin û ew namê dibû ana çin. Û herman bi xwe jî zanitin bernamî berev kîş astê çitin û kenal bi xwe jî ya ji min ve dizanitin ku ev bername astî berev kî ve çitin. Bi ca min hindî sekirê zêdebarî ew komêntit bo çin ez ê çi zêde kem meselen eger tiştekê aşkera bit bo hemî hevala. Belê pa piştî parçe vîdeoyek bo min hat got em sekê vê parçe vîdeoyê behsî çi dikin. Em û heval da berê xwe bidêne vê parçe vîdeo ka bername gehiştiye çi ast û çi mezmûn bi xwe ve girtin û da bizanin behsî kê dikin û çi dikin. Elo ha tu li kî rê? Ez vê gavê geştime dervey welatî Şahin ez dervey welatî li gel te me. Ca tu çû evêrê tu dê çi key? Bernamê min li vêrê ser sosyal medyayê min bernamekî gelekî pêşkeftî hazir kirî li dervey welatî. Ew jî. Ew çi peyama te peyama te çi ye? Yanî tu dê çi key? Babetê min ser rexnê ye. Peyama min heke Xwedê hez ket ser rexnê ye belê. Dê rexnê dê rexnê li kê girî û başa wextê tu li vêrê te bo rexne nedigirt? Rexne yanî bi şekil am ew ê tine derve welatî kiteka hey beş şûlê xwe kiriye ve rexnê ez jî yek şona dê rexnê Kurdistanê girim û vêrê demokratiya û wextê ez li wêrê ez nedişam rexnê bigirim rastî çinkî hemî gava Ezdîham bû ser serê min. Vêca vêca ka raweste û û çi wextê tu li vêrê bo çihayê hindke bû piştî tu çoyî wêrê hinde lê hat. Belê. Ya ji min ve ya diyar e behsa çi diket û amaje bi çi didetin. Lê min nevitin ez tasnîfa vî karî bikim ku eva rexne ye fi'len eger hindek Kesên akademî û kesên bispor di van kara de bêjne ve ev e fi'len rexne yan hiwarê mibtedi'a ye. Min bi xwe nevit ez tasnîfa vî karî bikim. Da çi heval nebêje Nesîm çunku behsa te kiriye, tu yê tasnîfeka xelet dideye vî karî. Min nevit tasnîf bikim bila ev tişte bo hevala bitin û ew comment bikin ku ev e karekê çawa ye. Ya êkê Herman. Ez nizanim ez hindê ezîm im heta tu babetekê ser min çêkê û kiyat bernameyê xwe de yan bernameyê te hindê vala ye û te çi nemaye bi kiyatê de tu rabî van cure di babeta kiyat bernameyê xwe de. Vê yek ji wan her du ku ye. Yan ez ê ezîm im yan bername cê xalî ye. Çi wextê tu li vêrê bo çihayê hindke bû piştî tu çoyî wêrê hinde lê hat. Belê. Tewan Şahîn Berî ez bersiva te bidem ka bo çi mezin bûwe, da berî xwe bideyne tu van sihbeta bo kê dikevî û bînerê te li kî ye li nav stûdyoyê de rîniştiye. Tu bi xwedê ev axiftin in mirov li dev zaroka dibêjit ku li rînişîne li dev te stûdyoyê de. Ji bilî wan xêzana û evêt malat xwe ve û kafê û çayxana û û xwaringeha û aîle berê xwe dene te xwişk û bira û jin û bab û deyk. Eva hemî we ji bîr kir û hînî kanaleke esmanî derdikevin ku elesas bernameyeke xêzanî ye. Ma ne herman, ma ne hereman, hereman, ma ne hereman. Çi wextê tu li vêrê bo çihayê hindke bû piştî tu çoyî wêrê hinde lê hat. Vêrê hindke bû wêrê hinde lê hat. Te çi mişkile gelê heke hinde lê hat bit. Bes deqeyekê kar e. Te çawa zanî hinde lê hatiye? Ez vîdyoyê xwe de hemiyê te heta vêrê xwe derêxim. A Saad El Hellî, pa te negot ez va şola dikem Kara şolê çi ev ez pê zanîna ji dev xwe te ez jî kes Saad El Helliyê çi? Lê şahî te ne li vara heke danîşa te de ka çend lê hatiye. Bes ez behsê ezmanê xwe dikem cemaet kes xelet tê negehîte. Çku şerm e mirov ber kamêra ezmanê xwe biderêxî. Daf me bixwe. O kara wisa carê ew çi eryele bi serê te ve dar qest qest. Ev eryele yanî min ê çêkirî çunkî li vêrê hurriyet e. Temam li vêrê Ala esas îstihza ê pana kenê pirça xwe dirêj dikin. Reya min li vêrê eger genc pirça xwe wek azadî û bi hez pirça xwe dirêj biketin, gelek baştir eger li Kurdistanê bite pirça xwe dirêj ketin da bite derhêner ya şîve derhênerî bi hindê pirça xwe dirêj ketin. Îhtîmala gelek bîner nezanin ez behsî çi dikim lê ya şive de zanin. Çunku hinde mixracê ten pirça xwe dirêj ken û xwe dixebisin ya şave îxracê pirça dirêj e. Û başa wextê tu li vêrê te bo rexne nedigirt. Rexne yanî bi şekil am ew ê tine derve welatî kiteka hey beş şûlê xwe kiriye ve rexnê ez jî yek şona dê rexnê Kurdistanê girim û vêrê demokratiya û. Nike min du hilbijartin hebûn. Yan ji Kurdistanê bi derkevim bi xwe binyatê jiyaneke serkeftî û saxlem bidanim û bi azadî bijîm Yan jî mîn me li Kurdistanê û her axiftinekê bêhme qutan wekî hindek a. Ka birê para. Ka para bîne. Ey! Ka bîne Te para. çuxkê alemê diran. Nîne, ya alemê yekî betenê te. Ka para bîne. Ka biberde. Te para çi kirîne? Ewil care dibînim êk di saetekê de hin bihêta qutan. Eger hîn karê min bi hindê qelem de ku ez neşêm li Kurdistanê vî karî bikem, bo min şanaziyek gelek gelek mezin e. Ya yekê ew danpêdaneke ku karê min yê karîger a min kartêkirina xwe heye heta ku tesîrekî bikem ku redfi'lek hebitin. Ew êk. Du, ev e danpêdaneke ji defe ku azadî li Kurdistanê nîne ku heta bişê bernamekê vî awayî bidanî. Vija yan çunku bername min gelekî karîger e an jî ku azadî Kurdistanê nîne. Eger ma di çi sebebekê dî hebitin ez li Kurdistanê neşêm bernamekê wasa bidanim. Dîf axiftina we boçî te li vêrê we nedikir tu çi wêrê tu we dikey. Nike herman okey mirov miharicatî neda keyna xelkê bînetin. Bes miharicê te xwe keyna mirovî nayîne direst giriya mirovî tînetin. Nike Şahîn tu îna wêrê nuktet qewî bi me bêjî. Êka qewî bi me bêje Şahîn. Qewî ha ha wisa wisa bum. Wekî şitî ye. Gelek car ez jî şitî dibim. Ez vedikim derdikevite spî. Te xêr e. Hînî li wêrê çi dikin? Cemaat eva nukta xwe da ket. Babo pê bikene kenê heke bi xwedê eva dîsa dillî da. Xwezî min tosa nedû. Bes me serhatiyeka qewî bêje ku em keyne kenî ji dil. Got carekê eva serhatî durist serê ser taksî çêbû. Got êkê hey hemî gava telefona min dikit biçit were min bes sîkê. Got min bar kir du zirre cek hemer li gel bû nevêt mezin. Got gota min min bidane serê fir'î û tu eva be teslîmî kurê min bike. Babo ez li kîrê teslîmî kurê te kim. Miror nahêl te ser şer'î birawestim. Ê ala kulî hal got em bêhnekê bi rê ve çûn got sehtikem ewî telefon kir got telefona min lê dawê ya ji min ve got trana gel min diket got min seh kir her navî wî ye got min rakir bi gotê elo got bijî min ha babo tu li dikanê got min gotê na wala ez ne li dikanê me ez ê derkeftîm pa tu dê kengê zivirî got min gotê saet û nîvê dî got ho pas çil van cek heme rabkim ev emana siyarê da. Wala telefona xwe dana got min jî dana min got mehesiya. Got bişte min dê herre te şans înan kurê min ne li dikanê ye. Bila hema cek hema li siyarê da bin. Şahîn Ezîze min eve dibêjine binhatî yanî wexta li mirivî tê te henê ebed ne serhatî eve. Arîşe min herecê te xwe neçe du peyvit îrtîcalî bêjitin mala te. Sekî zî pençer dibitin. Ke tu bişê tiştekê bikey ha li vêrê bike ne çe bo min li erdek dî bike. Ê ê ê bêje bêje ê. E. Da em zivirin bînerê tîja xweş divî. Ê ê ê bêje bêje ê. Dê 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 Şahîn yala yala Şahîn yala Şahîn yala Şahîn. Şahîn erbîsê te hatiye de. Bira neyne derê ya tê daş nîka nebêje were hate der. Bêle bila tê da bît. Ji qesta negotiye ber li cihê xwe yê bi qedir e. Welatê xwe nehêle. Neçe. Ya her berek cihê xwe yê bi qedir e. Xwe me carî deme ez jê ka qeyî bêjim. Bêjin kerî diyar e ne hewcê guhê wî dirêj be mala te. Çi pê nevêtin el me'na fî qelbi şa'r ya fernî ne me rewin pê êk bîtin. Tinê gotina mezin e. Wek dî de sekeyne keniya bême'ne gihişte çi rade. Bes min divêtin hîn bo min tiştekî bikin li Kurdistanê bo min YouTubeê min sûkisray bikin ew çi dibêjin ewê ji bîra min çi daymen da ez vêrê saykisray bikin da ez vêrê saykisray bikin da ez vêrê say da ez da ez da da ez vêrê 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 saykisray bikin. Taban Şahîn piştî vê keniyê ekser nezîv bû çêbû, hindî hind bê taqet bûbû. Şahîn birayê min me gote te tişta bike keniyê tiştê bê mehne bes ne wisa yanî. Xila tu du carî dosta bike vê de bite înzîlaq çê bitin. Saqi, saqi, bi nûrê. ta. Eve eve sê sal e em ê vî bernameyê pêşkêş dikin heta nuke me 100,000 kes nîne mutabiê me. Kesê xwe gorî me nekiriye. Ez dibêjim te şayên bo çi bûye 100,000 nehatîne lê carê de berê xwe bideyîne ew tiştê we pêşkêş kirî ji hejî hindê bûye 100,000 bihin an ne. Baştirîn rê ku em şiyayn biharî pê bînne molekê dê eve bîtin ku. Ya Allah. Eve Hermanê veşartiye, ev ebed ne kamera veşartiye. Herman bira fikra kamera veşartî ji nav ê diyar e. Tu tu kamerê veşirî nexwe. Tu çi piş perdê te kamera hêla ji derve. Çênabe tu çi dikey? Xêre bira te. Tu çi dikey? Veşartî dike. Bira kamera di kamerê veşirî ne di xwe veşirî. İlla tu. Muhim şert ew e biraderê tu bêxiye kamera veşartî bikevî te xefkê dirist. Nexwe veşirî kamerê bêliye ji derve. تمام خلام الله اهلا Maşallah payê miskîne ev kara. Paşa ma kes nebû bêşte wesanîne, kes nebû bêşte bira tu xelet bi meselê gehiştiye. Ev masrafe hemî kir dayî bizdînitin ew gava zivrî jî piştawî lê bû. تمام خلام الله اهلا Vê hesab ke çû serê Ebdulqeharî jî hêşta Ebdulqeharî surprise bû çêbû ya şivê hatiye bazarî şîn bêşte a diyare di ya ji Ebdulqeharî ve keşif kirî hêşta kamera xefiye nekirî yani. Ebet meselê negehiştiye. Tu çeye serî wî çi tu wî aşî aslanê aşe tu wîştî silke ezîze min. كيف هذا؟ اكيد بلاك بتشتهي ثواني ايه ايه سلام هلا Tamam da biçine birgekdî ku bernamê şey da tiştek pêşkêş kir bitin. Me nevet gelek givişîn ser kamera veşartî. Guneh. Em çî sekên tiştek pêzanîn tê de hebin. Ca megapixela çavî çend e? Ya çavî? Çend e? 130. 130 ew pîroz bît. Çav 130 megapixel e. Zot çavetat qusirîn yan tu dîf çavet xewartoşî çi ye? Ama serçeka basît da ke ser Google'î da bînî ku ne 130 he. Ma ne Herman, ma ne Hermand, ha Herman, da bêjî Herman ku te Hermand. Bo zanîn, çav eger tu dîf megapixela biçî 576 megapixel e. Eger te bes serçeka basît kir û bar bike ev me'lumatat hemî websayta de hey. Lê diyala ve belkî pisyara ekip tenê wisa sekîne pisyarek dî. Ma ne Herman, diyala yala la. Me pirsyarek ya hey eger te bersivzanî bersiva dirist bû dê biya xudan xelatê bernamê şeyda. Ev ya Xwedê. Belê pirsyara me dibêjît xelkê welatê Nemsa çi ziman taxivin? Eh ya bisana heye zimanê Nemsa em hemî zanîn ka çi ziman taxivin. Ekîd dê zanit. Hema em ji wek cumhurî gote Almanî. A ne? Tê piştrastî? Çi pê nevê pa wekî dibêjin cumhur em anê vê tu hesab bitin. Kurd ki ezîza min zanit ne hewce ye. Şinî nebêje tu yê piştrastiyan nizan çi. Eger tu piştrast nebî ew tiştek diye. Belê belê bîneran hîç çi dibêjin? Dirist e dibêjît Almanî ye? Ha ma bila Almanî bit. Bila Almanî bi dirist e. Baş e ez dê çim pirsyarê li hindek gencê dî jî kem. Nike tu pisyarê nizanî bi cewabê çi ye û ku bersiva pisyarê çi ye tu temay girtiye çi tu çi nav xelkî de? Xelkê welatê Nemsa çi ziman taxivin? Almanî. Tu yê piştrastî? Ez bêjim belê. Ez ê şêm harîte bikem pirsyareka dî dî bêjime te belkî bizanî. Nike tu bersiva pisyarê nizanî te pisyar nexwandiye te tu te îade kire çi te pisyarê ji xelkê kire ve? Tu nazanî ne te nav xelkî de pisyarê bike. Bes yala di mamosta û Herman bi te panî ket. Herman, ma ne Herman? Ma ne Herman? Herman, ka dilî law fêr ke wekî tê têr pêzanîn bitin. Dan berê xwe bideyne Hermanî jî sekîne pê medyakar wisa divêt backgroundekê giştî hebitin ku rewşenbîriyeka giştî defî hebitin. Her pisyareka ji xelkî biketin amadekirineka baş bo wê pisyarê kir bit û dirist pisyarê digehîtin. Wekî Hermanî sekîne ke ekîd wextê ew birgawî û pisyara gelekî têr me'lûmat bû. Dil anku dilê mirovî di normaliyê de rojê çend cara xwe diqutît? Êk milyon car, 100,000 caran. 5000 caran. Ya yekê çim bijme te dil di deqîqekê de 70 heta 80 cara xwe diqutî. Eger em 80 wergirîn lêkdanî 60 bikeyn dibite 4700 cara xwe diqutî di saetekê de. Eger saetê jî em lêkdanî 24ê bikin bite 115200 cara xwe diqutî di rojekê de. Yanî xwe yek ji wan hilbijartinî ne. Eger em hefteyê jî wergirîn lêkdanî 24 bikin bite 100700 cara xwe diqutî di rojê de. Yek milyon. Yek milyon. Bersiva dimayî kê? Bele. Bersiva te ya dirist e û 50,000 dînar dest xweş be. Saeta te xweş bî. Milyon, milyon, herman, ne te heraman. Ya çi dile di rojekê de milyon cara xwe diqutît. Pêk tên ji an 27 a yan jî 60 hestiyan. Yek ji her du bersiva dê ya dirist bîtin. Her du destên mirovî ne birayê min ez ê bijime te hilbijartinên te esna xelet in. Çunku her destek 27 hestîk in. Her du dest bine 54. Xwe 54ek nav hilbijartina da nîne. Niza kîçkê jê bigirim, çi lê bidem ez? Bersiva dimayîkê ji layê Neşwanî ve ser 27 hestiyan hate dan. Pîroz bî. Bersiva te adres e. Rast bira çi pîroz bitin? Wallah xelet e. Herman. Ba rast Herman. Herman ez ez de hemî delîva deme te ku tu bi xwe panî bikey. Di gelek derfeta deme te. Li Fransa li sala çendê yasa sêdaredanê hatiye ladan? Li 2014, li 1933, li 1997. Berzeyê Ezîz li Fransa yasa sêdaredanê li sala 1997 nehatiye ladan. Li sala 1933 bersiva dirist e. Te pîroz bin 100,000 gelek spas. Sanî Herwan maşallah tu ê pir pêzanînî. Heta tu birgekê bidanî xir pêzanîn bin û pisyar bin. Eger yasa sêderadanê sala 1933 wekî tu jî dibêjî hat biteladan li Fransa. Paça Hemîd el Cendûbî sala 1977 hatiye sêdaredan li Fransa. Çunku yasa sêdaredanê sala 1981 hatiye ladan li Fransa. Sêrcekî bikin babo wallah bê beramber e. Dirêjiya rîvîkên zirav di leşê mirovî de çend e? Dirêjiya rîvîkên zirav di leşê mirovî de çend e? Sê hilbijartin. Çi pê nebe careka dî xwe yek ji wan hilbijartine û dirist nîne. Çunku dirêjayiya rêvîka li dev zalama 6.9 metre ku di miedelî înî û li dev jinka 7.1 metre. Ev jimare tenê miedel îna ye çunku dirêjiya rêvîka ji 4 metre heta 9 metre çitin. Bija te 8 metre û 14 û 40 teşkî ve îna nev hilbijartinê de. Eger tu 8 metrî bînî ew nabe te miedel. Yekî çav kirine 130 megapixel. Biraderî ji min re hestî kin her du desta kirine 27. Ev pêzanîna we ji kî veynî ne melumatê te? Pîverê te niza mirov bêjin we ji xesta kêm endama înayne. Eve we pêşkêşkirî şoyîn la we 100,000 neyînan ezîze min. Aslan we berpirsiyaretiya beramberbînerî nîne. Rojekê me êk ji we nedît derket ser şaşê yan ser sefha xwe ser sosyal medyayê gotiye bira biborin me pêzanîneke xelet gihande we, biborin xeletiyeke fenî hebû hîn hîn xwe Hîn xwe digehin. Hîn xwe re nabînin derkevin bijin biborin me tiştekî xelek gane çimku hîn hest bi berpirsyaretiyê beramber bînerî û muşahidî nakin. Û da tu astê muhericet xwe bilind key, muhericete to kêşa astê xwe. Bi da berê xwe bidêne van dîmena dê zanîn bû. Kî milk û malê te xwariye babê min o? Xal eve ez êl vêrê tu sehtiye kîrî? Ez ê sehtiye me pilakînî eve tu ê birexm ve. Ha ha. Ê. Yine hema vê dinya qiyamet hemî hemî şe'bo şe'bo şe'bo. Na na sekê min tiştekê diyê kirîn û ke bajêr hemî. Dengê gortî. Min vet ez bizanim. Nika dê cidî axivim. Ji kengî were eybên xelkî bûye madek bo komîdyayê û xelk bê bikete kenî. Dirist e. Tu komîdyayê bi karê êkî bikey, komîdyayê bi tiştekî xelet bikey, hizr û boçûnê êkî heke tundrewî û tiştekî xelet tê de bitin. Dirist e tu komîdyayê bikey da ev tişt hene dirist bin. Belê pa tu komîdyayê û cihê keniyê bike ser eybên xulqî ku mirov neşit bedil ket, meselen difna êkiyê mezin bi, serê êkiyê mezin bitin, çavê tî twîr bin, yê tirtirî bitin, ev tişt hene mîhenî de çênabin mirov bikete madek bo keniyê. Tu miharê ci xwe ferîq hîn tên xwe wîr kin do xelk kete kenî û hizra xwe nekirî heker êkê wîr berê xwe bidete van dîmena di hest bi çi ketin. Peter Dinklage akterek bi nav û deng e, kurte bala e. Got min gelek dewr red kirin û ez neçûme di wan dewra de min akterî nekir çimku îstiqlala cismê min kir wek ez kurte balek û bi komîdyayê min hej vê çendê nekir. Min diviyabû ez fokusa xwe bidanime ser nasî anku axaftinê û ser akteriya min û şiyanêt min. Min hez nekir îstiqlala kurte balaya min bike. Heta ku bû derfetek hatî çût meztirîn zincîre cîhanê hemiyê de ew jî Game of Thrones û dewrekê baş dest xwe ve îna û wekî dibêjin îthbat wicûda xwe kir û diyarî wergirtin û muharebe wê çendê kir ku ev van tişta bikeyne cihê eyb û xelk pê bikete kenî. Kira cihê hêzê ku mirov quweta xwe jê wergire. Hîç nîko tên xwe wîr dikenin da xelk kete kenî. Û hîn wêrê nerawestiyan ku bi tenê wîratiyê anku xeletiya çavî ya xulqî hîmkar bînin bo keniyê. Hîn rabûn we tirtirî jî kire madek bo keniyê. Zanê kişke min. Kura te çi zaniya qet ya ka çeke? Qete çilike bira bo xwarekê bîna de te çeke. Kurim wayra xwe dibê. Îdin na tu tevne tevne pîrke babê min tevne pîrke. Tu tu te nîne ka bo çeke. Ez nizanim em xeletê bi jiyanê digehin yan ew xeletê ji jiyanê digehin. Da berê xwe bidêne vê parçê ji Arab Got Talent. عصام مين؟ من المغرب عندك كم سنة؟ عندي 23 سنة لحظة شوي بس بدي اسأل سؤال انت بتقطع عن جد ولا هيدا جزء من لا لا هو جزء طبعا انا ما انا ما برضى ما برضى مش ولا شو. باي شكل من الاشكال حدا يتمسخر على هالموضوع بتأتئ الزلمه شو بك؟ لا هو ما بتأتئ بتأتئ لا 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 أنا أقتدر من عند الله لا انت بتتكلم كده عادي ولا ده من الشو؟ لا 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 كنت أتكلم معك كده عال اذا انت بتأتئ كل الاحترام انت لك كل الاحترام والتقدير اتفضل Ev nimûnê wesa bi hêz, ev kanalên cîhanî, akterên cîhanî yê muhareba vê çendê bikin ku ev tiştê tenê nebine cihê keniyê û cihê şowê û cihê akteriyê, hîn rabin van tişta dikene madek bo keniyê. Lê ez dê wekî bêjin nimûneka dî deme te. Şîna tu van kesatiya bînî û bike madek bo keniyê, ez ê kesatiyeka qewî deme te ku tu bike bo akteriyê dê geleka bi keniyê bit. Kesatiyeka wisa bîne di nav akteriyê de ku êkî mîdyakar bitin û bernamecek dane te xwe bikete kul fîl kul bernameyê de û wî bernameyê jî gelek birga bikete tê de û hemî birge feşel bînin bi mîdyakar ve dê bi te ehsen made bo keniyê. Bar bike tu şêv qewete nabînî. Dirêjtirîn dar li çi welat e ku dirêjahiya wê 367 pê ye? Malîzya yan Somal yan jî eger ev e Kalîforniya bîtin Kalîforniya ne welat e. Wîlayet e. Belê ew wîlayet e. Û cara êkê sindoqên postan li çi welat hatîne danan? Eger ez bawer dikem ev e careka dî ev e ne welat in, paytextên welatan e. Stenbol, Parîs, Skenderiye. Eger eger ev sîciye loz bîtin, loz bîtin em pisyarê dêkeyn heta hîn dirist bikin. Cemaet loz bît, ev e loz bît ya dirist bihête ser. Baş e biborin, xeletiyek fenî ye, şaşiyek an ev seqafeta lêborînê nîne. Xwezî min rib'a ew barî bi xwebûna te hey min heviba û ez wisa bi xeletiya bi tîqe min axiviba û min xeletiyê mezin kiriban. Ev wek tu midîr fenî li War TV. Mefrûd e çi ne her çi nebitin li bernameyê te xeletiyê fenî nebin. Vêca di bernameyê te de xeletiyê feniyê tên. Tu hesab ke di bernameyê dî de li War TV çend xeletiyê fenî hebin heger xwe midîr bernameyê midîr fenî bi xwe de xeletî hebin. Temam. Manê te xwe meşe da jî vekir û sînaryo ekteriyê. Ez ewil car telîq li kesatiya şe'b û nadem ku çend faul tê de ne. Aslan kesatî wextê tu ava kir vit mela mihit wê derkevin. Te sew seksokiye û manzara danên em çi mela mihit te û temsîla te nabînîn aslan. Ya êkê. Eva re'ya min a şexsî û ez ê azad im ez re'ya xwe bijim. Çimku tu yê li kanalekê Badînan derkevî û em wek Badînê me heqê hey em tiştekê bi mifa ji kanalî wergirîn. Ew êk. Du, xwe desekine sînaryoyê te astê wan çend e? Everyone ready? Camera. Sound. Superman in dog, take one scene one. Çevira çi? Xalin da ecnebiyet û nam helama de filmê Superman çekin. Çiye xalo? Xwedê xal niza Superman da firîtin. Heftê let kare bigehtiye niza miriye çiye kare bigirtiye. Superman ko were sengê niyet wî dafirît ma têla me. Superman. Spiderman hatiye Kurdistanê da dîmenet firînê çêket. Başe tu midîr fenî, ma tu nizanî dîmenên firînê li stûdyo têne çêkirin, ne ji derve. Yanî heke xwe bihêne Kurdistanê yan çûne kîj dewletê divê tu ji dûr ve bitin, ne ji derve bit. Çunku Spiderman di rastî de nafiritin, lê bi grafîkê wî difirînin. Heke wextê sînaryo danabû, mefrû te tiştekî qewîtir danabû. Vêca ev ê ecnebî dibû çêne Kurdistanê tasî wextê difiritin de pêkî bikevte ber têlara. Ava fawaleka sînaryo tu midîr fenî çênabe de tişt xeletê te tu bikevî ezîzê min. Çilîne Herman, te herimand. Tu li kanaleke badînî derkevî, ez bînim derfeteke baş e, yanî tu midîr fenî bî û bernameceke qewîtirîn bernamec bide nefte wek mîzanî û wek mesahet û wek taym û wek hemî tişt. Bes ez me te xelet îstixlal nekiriye tu bi xwe wekî tu berê xwe bideye bernameyê wek astî wî û wek ew tiştê tu pêşkêş dikey, yanî te kiriye sahek bi xwe bi tenê û ev bi xwe mefrûd e xelkê badîna mifayê jî wergirin. Ne cihê mifayê bû, ne me tiştek dît miteeleq bi Remezanê ve, Ne me te hêla sahek bi xwe tasfiyatê xwe yê şexsî û rexnê li hindek kara bigirî. Ew êk du xwe navê bernameyê Şeyda. Çi mane Şeyda? Careke dî mixabin ku ev derfet wisa mezin deste ve ketî ku mefrûz e tu mifayekî mezin nisbet şexsî tu bi xwe jê wergirî û tu astê xwe gelek pê bilind bikey. Her wisa ser astê bernameyê û bînera jî tu ast mifayeke mezin tu şê bigehîne bînera. Lê me her du terefa ne ser astî û ne ser bû mifayê bû bînerî me nedît. Ez posta dibînim, ez gelek cihêla dibînim xudan hizirên mezin in, mêşkê wan ê vekiriye. Şîna derfeteka biçîk jî dest hevetin belê pa wextê kesên wasa hebin ya çi bedê derfet firset dê bi wana geleka kêm bitin. Bimînin bi xêr heta xelekeka dî dê yek û du bîn neve û rexnet qewîtir înşallah. Berî xeleke bi mohîk bihêtin reya xwe bo min bêje di commentê de bo min gelek a giring e ez reya we bizanim û her wisa jî kenalê jî subscribe bike ezîzim subscribe çi tişte ye lê bide xilas û çû.